Şerîka Efrah kevntirîn şerîkê li hundirê Sûrî di sala 1951 de. Şerîka me Efrah yanî îro bi zexm kul û xurt daketiye sûka Qamişlo bi irûdatin baş, bi es'arin qenc li gor kêfa milet û cara yekem e ku em li vê muhrecanê jî hazir bûne. Ev festîvala ku îro li Mel'ebê çêbûye. Em jî li vê dekê wek şerîka Efrah em dixwazin çi kesê ku Efrah nas neke Em eynatê mecanî wilo dikin diyarî ji alemê rin û em didin wana û em dilê wan jî pê xweş dikin û kêfa wan jî pê tînin û em dixwazin ev eynatê me jî li mala xwe biceribînin. Îca mol û mehelat pir bûne li Efrah li hemû deverî çêbûye. Teban firuê me jî li li muhafazatê Sûrî stax hene wek şerîka Efrah û Nazîfata û em hêvîne ev alem û ev milet biceribînin nerîna xwe tê bidin. Kêfa me gelkî tê wextê ku em dirin Şamê, wextê em dirin van bajarê din em çav va fîstîvala dikevin û em wilo li bajarê xwe dinerin ku ev fîstîval çênabin em wilo xwe qels dibînin yanî wextê ku tiştê wilo di bajarê me çêbibin em ne kêmî wanan yanî helbet yanî û wek îro Cizîrê dikare bêje Amûdil Fiqerî ji Sûrî sax re û em em tên xuyakirin yanî em Amûdil Fiqerîn yanî gerek tiştê wilo herdem li bajarê me çêbin û nek cihê kêmaniyê yî. استودعاء آية طبعا سێ جیا مەشار کاندیە جە مەشرکا میلانۆ مصر یا مستحضرات و تجمیلینە و شیر بەلەدونە شیر و خواردنەی زارۆکانە و قسمێمەی ئێ مستحضراتە ئەو ژی بەشداری باش قەبوویە ئایا پێنج شەش وەکالە ئەو ژی جەموانە. خودێ هەدەفامە گشا طبعا بهتر ترویجەش ئەصنافارە عالم ناسکن و ئەف تشتێها الکورن هەنە حازرن لڤێ دەرێ تعریفە بهتر شەریکاتێ مە یعنی. خودێ سەد سەدی ئەکیدە چ قەیسی تشتێ ولۆ چێ بن باشە بەس تەنزیم بهتر ژێر دبێ طبعا تەنزیم و تەرکیز سەر فعالیاتە یعنی بەحەد دێنن فعالیات هەنە مەسەلەن ئێ غیزائیاتە ئێ منەزیفاتە بهەڤرە بانە ئەو جیکی باش قەبانە خوارنگە تشتێ ئێ وەکەوانە بوزەوە جیکی باش قەبانە جیێ چەکا گۆ هەبانە مەسەلەن باش قەبانە ئێمە کە تەجمیلی سەیدەڵانی مستحضرات واناکەیت جیکی باش قەدەبانە چێتر بووە. شاركين في مهرجان نهار شركة مع تجاتي بشراية أساسي الدولة التركية وقال لك فراي خما فكرنا دبي الأذربيجان نيويورك الكردستان العراق العراق يجي والسوري يجي. اتصالي متكين وناف كيفن بشكل عام يعني نافي حم شركات درت كيفن دهيلي بيتر بوزع شو منتجات انهدات كيفن شو فعاليات انه معلومات ايسر انه شو فوائد وان باش يعني. Îro mehrecan çêbûye li vê derê em bi navê Mistewdaa Medar Mîdîkan hatina em muntecat mustehzerat tecmîl wana diaridênin bi navê şirka Zaroza şirkak Brîtanî hasil ala imtiyaz Kûriyê hedefa me armanca me ji vê mehrecanê ku iqbal çêbê xelk werin carna meselen yanî dûr in kesek kes nikarin werin Li vê dê dimnê beled de bajar de tecemmuatê mehelata gelek hene tên wilo bi hêvî me daymen ev tiştê wilo çê bibin yanî her fetre û fetre çê bibin di bajar de ji hem ji milet re jî baş e û ji firoşgar re jî baş e. Em derbasî mehrecanê bûne. Sinf esnafê me navê şirketê Mîzan e. Esnafê me helawê, tehînê yê, mertedêlayê, şokolatayê, qehwelce me heye, qehwa teban sada heye, hêl heye, ekestra heye, hêla zêde yanî. Xwedê mehrecan baş e yanî yanî milet îstîfadê jê dike, hem em jî îstîfadê jê dikin ku sinfê me tê neşirandin. Hûn dixwazin behtir mehrejana dewlo li beled çêbe? Rast. Em dixwazin mehrecan çêbe, çi mehrecan çêbe em, em jî tê de muşareke bikin. Sinfê me jî pê wek dibê tê naskirin û hem milet jî îstîfade jê dike. Ji aliyê erûda, ji aliyê gelek tişta yanî.